koltuğa paşinde reviti. Jbo şiva evare le bixwin kayul derdore meze dikir ka restoran hene yanna. Bip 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 bip. Rozi araba dixwaze. Na Rozi ev arabaya bine. Na Rozi. Zarok nu hine köş bin. Tamam bekle Rozi. Ezedi nexwazim bideyzim. Bip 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 bip. Baba. Beje kayu. Ma em hin ne hatin? Na. Le hindik ma kayu. Baba ez birçîm be. Rozi birçiye. Dizanım diyamel restoranı li bendime. Pır zede naju. Baba Rozi arabamı şıkan. Gavem giş nezile binir. Hindik ma. Ez birtîbûm. Rozi çi bu? Dikarî camevekî baba. Cameveke baba. Rozi deşi dubare kirine her tiştê berde. Kayu li Roziye hêrs bûbû. Ji bilî wê birçî bû û tî bûbû. Ji kerema xwe re her du jî hiş bin. Binerin, em dîsa bi rê ketin. Uy, na, dîsa çi bû? Baba ez ditirsim. Wê her tiş serrast bibe, ka ez dê binirim. Oh, ev kêm bû îja. Ji ber ku Rozî giriya bû Kayu xemgîn bû û dixwest wê teselî bike. Nekirî Rozi pişkirek tune. Baba. Bêje kayu, Em kenge herincem diyamın baba. divê em li bendî kaşgerê bisekinin. Divê zêde dirêj naju. Ev arabama bir kuta bibin baba. Kaşgerê evê me bibe garajê. Tamam Zarokno her tiş tamamı. Mahmud araba xwede li jor herin. Na, onu bi min re di kamyonê de werin. Mate berê qet kaşker ajotu bu, he? Na. Bawer bike pir xweş e, tu yê bibînî. Êla paş çawa diçe. Mati arabaya me tamir peki. Na, ez ê bi tenê deynim garajê. Onu li wir herin cem bavê min karê tamîra aydê wî Bavê ye. te? Belê, emman wek ku li ser kamyonê dinivîse. Sullivan û kurê wî. Ez kurê wî me, Jack Sullivan. Ez kayım me. Babamın arabaya tamir nake. Bawerim bavê te jî dikare gelek tiştên din tamîr bike. Di çantê babamın de jî kilîdê somin û çakûç hene. Bi rastî jî û hîn jî nikare erebê temîr bike. Tu dikarî arabaya min tamir bikî? Ne girînge min erebê bilind kir. Ez ê niha bixebîtînim. Na. Arabaya min e. Rozi tekerê wê şikan. Dixwazê em Rêzdar Sullivan rahat bihêlin bila karê xwe bike. Em ê ereba te paşê hel bikin. Tamam. Baba ez birçîme. Qasek paşê kayu divê pêşî li diya te bigerim. Ez ê tiştekî sivik ji te re bikirim Kayu. Ez gofretin bi çoklat dixwazim. Wê min bi xeletî pê li gofreta bibindak kiriye.
خەمگینم کایو. Ez jî dixwazim. Ez dikarim pêlê bişkokê bikim. Pêlê bişkoka rast bike. Gavadiya wan xeber hilda ji ber ku hemû başbûn gelek bi kêf bû. Wî merhaba. Ez ê nebûme we bi tenê bibînim. Kayo û rozî li ku ne? Qasek paşê wê jî werin. Mahsûr mane. Ji bo şîvê tu çi pêşniyar dikî? Rêzdar Sullivan. Ez li birim. Her tişt temam e kayu. Arabaya we temîr bû. Arabaya bavê min çibûlê ya min hîn jî xerabe ye. Rêzdar Sullivan. Ez dikarim aletên te bideynelim. Ne girîng e, li kêfa xwe binêr. Aha. Hecedariya min jî bi vêya hebû. Ji ber ku bavê wê erebê temîr kiribû kêfa Kayu gelek hatibû. Gelek ji hez dikir ku di tamirê de alîkariya bavê xwe bike. Dayê. Merhaba şirinî min. Deli garajê kêf kir? Erê. Me her duyan jî erebeyên xwe temîr kirin. Ve her duyan jî? Arabaya min jî tamîr bû dayê.